Sûriye ewelata ku nêzîkî 9 sal û nîvin di nava krîzeke serbazî, aborî û siyasî de ye. UN ragihand ku zêdetirî 12 milyon xelkê Sûriyê yan bûne penaber yan jî di nava axa welatê xwe de koçber bûne. Di warê hejariyê de jî eger Sûriyê bidî ber welatên din yên navçeyê wê tu bibînî ji sedî 83 ji xelkê Sûriyê di bin sînorê hejariyê de ne. Li wî welatî feqîriyê êdî sînor jî derbas kiriye. Di warê bêkariyê de jî ew welat di nava krîzeke gelekî cidî de ye. Heta dawiya meha kanûna 2019 bêkarî li wî welatî ji sedî 40 bû. Lê ji sedî 40 zêdetir bûbû. Di derbarê krîza Sûriyê de jî eger em ji sala 2011 ve hesab bikin heta sala 2019 em ê bibînin ku aboriya wî welatî bigîştî zêdetirî 500 milyar dolarên Amerîkî ziyan dîtiye. Ev jî bêguman ziyanên serbazî ne, ziyanên jêrxana aborî, pîşesazî, kişt û kal, zîraet û gelek sektorên din di şerê salên derbasbûyî de ziyanên mezin dîtin. Eger em werin ser berhemanînên navxwe yên Sûriyê em ê bibînin berî şerê navxwe li wî welatî dest pê bike, yanî berî sala 2011 nêzîkî 6 milyar dolarên Amerîkî berhemanîna navxwe hebû. Lê di dawiya sala 2019 da gelekî kêm bû. Dakete 21 milyar dolarên Amerîkî. Yanî biqasî ji sedî 64 zerar dît. û gelek kêm bû berhemanîna navxwe. Bêguman şer û aloziyên siyasî pêwîstiya wan bi pereyekî gelekî zêde heye. Hikûmeta Sûriyê jî bi dirêjiya 9 sal û nîvên şer êdî neçar bû, mecbûr bû ji derve pereyan deyn bike. Li ser asta navxwe jî deynên hikûmetê beramberî berhemanînên ku dide bû ji sedî 208. Ji derve jî deynê wê ji sedî 116 zêde bû. Ew jî eger em bidin ber berhemanîna navxwe. Yanî hem li derve hem jî li hundir Sûriyê kete bin deynekî gelekî giran. Di nava vê krîza aborî de lêreya Sûrî jî bêpar nema. Derbeya herî mezin li lêreya Sûrî ket. Di sala 2011 da binêrin her dolarekî Amerîkî bi 47 lêreyên Sûrî bû. Lê niha her dolarekî Amerîkî bi 2500 lêreyên Sûriye. Berî demekê lêreya Sûrî zêdetir daketibû, her dolarek bûbû bi 3500 lêreyan. û rabûn û daketina lêreya Sûrî jî her demê di rojevê de ye, istiqrar têde tune ye. Bihayê tiştan jî ji sala 2011 ve heta 2019 108 carî bilind bû. Yanî li Sûriyê enflasyon bû ji sedî 1800.